Eşîra Hesena ku li Tirkiyeyê bi hêza xwe eşîra herî mezin e, li bajarê Amedê bi tevlîbûna bi hezaran mirovan civînekî pêk anîn. Civîna malbatî ji aliyê Komeleya Heseniyên ên Amedê ve pêk hat. Armanca civînê serokê komeleyê wisa anî ziman. Armanca vîya me got bira di Tirkiyeyê de û derva de çi merivê me hene bira werin hev nas bikin. Başka tu amaç kî me tine. Bira werin hev nas bikin li vê de û way hûn dibînin hûn jî şahid in. Pir kêfa wan tê, tabî kêfa me jî tê. Niyeta vê îca em muhtemel em ê tarîh belî bikin em bijin salê. Salê em ê cîkî şehrekî Tirkiyê de em ê vî toplantî em ê tekrar çêkin. Buluşma yanî tanışma adî altında. Ji bo hev naskirinê. Amaca vî ye. Mervê me teqrîben 20,000 Hesenî li Mêrsînê ne. Li Tirkiye genelî li her memleket Hesenî hene. Yalnız ê gên jî hevdu nas nakin, ixtiyar jî naskirin nedane. Ji bo ev derneka em mervê xwe nas bikin. Yanî ev çi qeys wilo toplantî çêbibe em ê hevdu nas bikin. Ev ya ji bo mervantî, ji bo însan geçmişa wî jî nas bike û gelecayê wî jî nas bike. Di civînê de xeynê endamên Eşîra Heseniyên ên Tirkiye, endamên Heseniyên ên çar parçeyê Kurdistanê û ên li Ewropayê belav bûne jî amade bûn. Em hemî noke Hesina 12 gundê Zumarin, 5 gundê Şengalê ne, 11 12 ewêl ewêl Akrê ne, teqrîben 12 ewêl Hezexê ne, ewêl mintaqa Rawindozê, Şeqlawa hene, gundeke navê wê Hesnan Soranî ne. Di civînê de neviyên malbat û lehengên ên Kurdan jî amade bûn. Ji wan lehengan yek jî bi navê Seyîdxanê Usufê Seydo ye. Seyîdxanê Usufê Seydo di wexta xwe de neh rojan serokê nemir Mele Mustefa Barzanî li gundê Mûşê li mala xwe dike mêvan û di navbera wan de dostaniyek pêk tê. Nêviyê Seyîdxan jî îro amaje pê dike ku ew ê jî di riya wan de bimeşin. Dîroka Hesena tim dinihêrin li hemberî zilm û zorê, li nebaşiyê, li hemberî faşîsta derketine. Em jî di wê hêviyê de, di wê baweriyê de nebiyê wan lehenga, nebiyê wan qehremana viya jî bêjim nebiyê Seyîdxan û Tevfîk im û Ferzende Beg û Fesîh Beg û dinihêrin her lehengê Kurda dinihêrin lehengê herî mezin ji nava Heseniya derketine. Wê demê wan lehenga çi kiribûn ez bawer im em jî ser wê hêviyê ne, ser wê baweriyê ne, ser wê rêçê ne. Heta dawiya jiyana xwe ji bo jiyanekî rûmet û ji bo mirovetiyekî paxiş em ê temam li ser wê rêyê bin wî ser rê ser wê rê bimeşin. Hêjayê gotinê ku nifûsa Eşîra Hesena digihîje 2 milyon kesan. Zimanê eşîrê di serî de Kurdî ye. Lê li gor hin deverên ku lê dijîn car caran bûye Tirkî, Erebî û zaravayên Soranî û Zazakî ên Kurdî. Sewda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.